Bismillahirrahmanirrahim. Serê vê sibaha înê vê heyvaha Remezanê pîroz, heyva xêr û bereketê, ez hêvîdar im ku Xweda Azze we Celle xêr û bereketa vê heyvê û vê rojê li me û we teva bike. Guhdarên hêja bernama me ya dua îro Hesbiyallahu we ni'mel wekîl. Ya dî ev jî ayeteke wilo ya. Heger tu bixwazî çi ayet û sûretê Quranê hebin, hemû tijîkê ji derda re derman in. Lewra Xwedê Teala gotiya, Me Quran şiyandiya ji bo nî ji we re bibe şîfa, we huwe şîfaun lîma fî sudûrîkum. Ji sînga we re şîfa ye. Ayetke dî ji tira nêbê şîfa un lî kullî da. Ji her derdî re Quran şîfa ye. Ji yek ji wa ayetê ku dibî şîfa ji derdê însanî re, ji nexweşiyê re, ji siqintiya re, ji zehmetiya re, yek jî Hesbiyallah ve ni'mel wekîl. Dibe însanekî ku tadê li te bikî, zulmê li te bikî, dewamlî xedrê li te bikî, dewamlî xedrê li te bikî, tu bixwazî ji xedra wî na xelas bibî, êvara înê piştî li mejiya eşayê got te kir, berê xwe bide qublat, sê cara ewile bibêje Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullahul azîm ellezî la îlahe îlla huvel hayyul qeyyûm we etûbû îleyh. Sê cara. Piştî gote sê cara wilo got tê 409 cara jî tê bêjî çi? Tê bê Hesbiyallah we ni'mel wekîl. Hesbiyallah we ni'mel wekîl gote got tê bêjî Ya Rebî tu min ji zulma filan kesê kurê filan kes xelas bikî. Tu men'a wî êdî ji zulma min bikî. Eger ew însan wê zulmê dewam bikî wê Xwedê Teala belayê bidî. Ya wê wê zulmê berdî ya dev wê ji zulmê wê biqerî ya jî kê wê ew însan mehf bî wê bela xwe mezin bînî. Ev yek. Ya di dua ji sir û esrar û hikmet û bandora Hesbiyallah we ni'mel wekîl yek jê jî ev a. Însanekî ku rizqê wî teng bî, maîşet û aboriya wî di zehmetiyê de bî, deyndar bî, îşê wî li hev rast neyê, bera heroj piştî li mêja sibehê sê cara bêjî Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullahul azîm ellezî la îlahe îlla huvel hayyul qeyyum we etûbû îleyh. Piştranê 211 cara bêjî Ya Rezaq. Piştî 211 cara go Ya Rezaq 409 cara bêjî Hesbiyallah we ni'mel wekîl. Aha, ew însan wê ji feqîriyê, ji deyna, ji maîşet û aboriya teng wê xelas bî, wê kevî ferahiyê, wê Xwedê Teala rizqê wî ferih kî. Di do. Ya sisiya guhdarên hêja di heqê Hesbiyallah we ni'mel wekîl de ehlê hikmetê ev kitêba hana ku navê wê Ehkamul Quran a, mezina Ehkamul Quran, Şemsul Mearif, Dayrebî, Ezkar-i Newewî, Ezkarul Xezalî, belê Şêx Ehmedê Elbownî halo dibêjin, yanî alimê ahlê hikmetê, ahlê irfadê vê dibêjin dibê Zimanê xwe bielimênin Hesbiyallah we ni'mel wekîl bera tim ser zimanê we bî. Ê got tim û tim ev ayeta hana li ser zimanê wa nabî. Xwedê Teala wa însana ji her enwaê bela, afata diparêzî. Xwedê Teala wa ji maîşeta rizq. Ji tengayiya meîşeta rizq xelas dikî, rizqê wana farih dikî. Ji xeynî wê najîkê ê got dewamlî vê ev ayeta hay sipehî li ser zimanê wî nabî, Xwedê Teala wî muhtacî kesî nakî, Xwedê Teala temamê ni'metê xwe jî kê li ser didî xuyakirin. Yanî çiqa ni'metê zahirî batinî di dinyayê û di axiretê de hebin Xwedê Teala didiyê. Hesbiyallahu ve ni'mel wekîl, ni'mel mewla ve ni'men nesîr, gufraneke rabbena ve îleykel mesîr. Ema tembeha min we ya xwe bielmênin ema vê nakin. Hesbiyallahu ve ni'mel ve ni'mel wekîl. Mana wê çi ye ev a. Xwedê besî min a. Ew wekîlekî xweş a. Xwedê besî min a û çi wekîlekî xweş a. Hesbiyallah ve ni'mel wekîl xwe bielmêne û bera tim û tim li ser zimanê we bî. Haydê bi xatirê we bi xêr û xweşî bimênin, bi zikrê Hesbiyallah ve ni'mel wekîl bimînin.